Guhdarên hêja û delal ji Hêvî FM dem baş. Ji ber buhabûna cila di dema niha de gelek xelk berî xwe didin cilê bala. Ji bo vê yekê ez Şînda Selah daketim kolanê bajarê Qamişlo min ji wer ev rîportaj amade kiriye ka em bi hev re lê guhdar kin. Merheba ji te re. Ser serê min ser çavan. Dikar xwe ji guhdarê Hêvî bide naskirin? Ez Welîd Ji bajarê Qamişlo me. Mehela te ya Balayê? Eh. Ev balana hûn ji kû derê tînin? Xwedê ji aliyê Tirkiyê, ji aliyê Şîmalê, yanî ji hemû menatiqa ji me tê. Hûn ti zehmetiyê dibînin noqta? Wallah zehmet e. Bîdaat bûye agir û stihkamî ji vî miletî re te fêm kir. Yanî bûyî şixulê stihkamiyê. Kîjan demê de gelek xelk pê xwe didin cilê bala? Xwedê vey fetra salkê teqrîben ekter şî hicûmî balê dikin. Çima elbîsê li sûkê gelkî buhayî. Fe tên bîd'ata balê hem erzantir e û hem çêtir jî û teqeniyeta wê bêtir heyî. Qit'eyê we her yek sera wî li halê wî. Yanî ketir ketir qit'a buha ne zêdî 500 dolar e. Bêtir kî tê cilê bala dikire jin ya zilam? Xwedê ektir jî jin. Merheba ji te re. Ehlen wsehlen. Xalê dikar xwe bide naskirin ji Hêvî FM re? Cabaz im ji bajarê Qamişlo me. Çi nerîna te cilê bala de yî? Ê bi Xwedê paqij in û em tên ji xwe re wa dineqînin û esarê wa baş in. Çima tu berî xwe didî cilê bala? Ê welleh sûka Qamişlê tiştê wa biha in ji me nayên em bikirin. Tim 3000 in û bi 4000 in ji me nayên û zarokê me giş hûr in û ji me nayê em wa biçek bikin em tên bala dikirin. Serê ê bala ji wer munasib in? Eh baş in, 500 în, 300 în, 150 în awlo in. Belê saet xweş. Hate xweştir. Dikar xwe ji guhdarê hêvî bide naskirin? Mistefa Bavê Ehmed. Belê birêz Mistefa çi nerîna te cilê bala de ye? Vê wextê halî gelkî baş. Xastin miletê me re di vî wed'ê hanê de gelkî ji wa re munasib e. Lano tu dibînî bidaeta sûkê es'arê wa agir in. Yanî tu diri qit'akê biçûçik 3000 li vê dekê bi 300 wereqî ferq mezin heye. Fe miletê me tê bi daetê bala ciwarê. Nerîna te de yanî nirxin wan munasib in ji miletê? Xwedê gelekî baş in. Siarê wan gelkî munasib in û teamula wan jî gelkî baş. Ke bi dae jî paqij e yanî. Merheba ji te re. Ahla û sehla ser çavaya te. Xalê dikar xwe ji guhdarê li hêvî bide naskirin? Navê min Cîhan e. Çi nerîna te cilê bala de ye? Xwedê nerîna min cilê bala de baş in lawo. Hûn ji kîjan demê we berî xwe da cilê bala? Xwedê vay sê çar sal. Belê çi çi sedema vî tiştî ye? Sedema vî tiştî lê nû qit'ak îro min sûkê kirî ji keçika xwe re bi 6000 were qit'akî tenê stan. Ê ê go zarokê hebin çar pêncek ma karê herî sûkê qit'a şorta ku kenze bi 3000 a. Ê zarokê bê bê. Ê me kayê çilo bê. Halem feqîr in nikarin. Nirxê ê bala çawan baş in? Ê bala a baş in der qenc in û sêra jî erzan e. Qet'e bi 250 ye û paqij in jî. Belê hûn yê zaroka tenê dibin? Xwedê em ê xwe jî dibin hebin bêcemena, gelabîna, kenzena, kenzê keçikana û qet'ê zaroka ji xwe pir in. Saet xweş. Ehla û sehla ser çavê min. Hebîbî navê te çi ye? Nûrda. Nûrda tu hişekê bala dike? Eh. Tu dikirî ya na? Berê. Ka te çi kirî îro ji xwe re? Me îro kenze û kenzakî din. Ê tu ne aciz î çima ino tu ê bala dikirî ne ê sûkê? Ê ê bala erzantir in. Saet xweş. Ehlên. Merheba. Ehlên. Navê te çi ye? Dîlan Elî. Dîlan tu hişekê bala dike? Kêfa min jê ortê bes ne gelekî bes çekirim zê ê sûkê dikirim. Çima tu ê sûkê dikirî? Yani wed'ê me baş kê ê neh dikirim. Kar xwe ji guhdarê li hêvî bide naskirin? Seedayê. Belê Seeda çi nerîna te cilê bala de ye? Cilê bala baş in û esarê wa erzan in. Sûkê gilkî bihayî em nikarin zarokê xwe bikirin. Esarê bi rastî gilkî giran in. Qetayê wan baş in ya na? Baş in, qedandin, çêtir ji tune bûnê. Û nirxên wan serê wan çawa ne? Baş.